Ji bernameyê gundê me dem baş temaşevanên hêja. Bi bernameyekî nû em 10 sal pêş berî wene. Di vê bernamê da em ê balê bikişînin ser guherîna navê cî û warên xezxêra Sêrtê. Guherîna navê cî û waran ji sala 1913 vir da bi polîtîkaya hikûmetên Tirkiyeyê li dijî navên ciyan ê ne Tirk hat destpêkirin. Ewilî İmparatoriya Osmanî û paşê jî Komara Tirkiye pêvajoya ve polîtîkayê birêvebirin. Bi hezaran navên cî û warên dîrokî ji qeydên fermî hatin jêbirin û dişûna wan da navên Tirkî li wan hat kirin. Bi vî hawî navên ne bi Tirkî hemû hatin tirkîzekirin. Di serî de navên bi Kurdî, Ermenkî, Suryankî û Erebkî ku li cî û warên ser erdnîgariya Kurdistanê bûn bi tevahî hatin guhertin. Wekî din navên bi Gurcî, Yewnanî, Lazkî, Çerkeskî, Bulgarkî û zimanên din hemû hatin guhertin. Ya balkêş ew e ku hin navên hatine guherandin tevî zimanê Tirkî di tu zimanekî de wateyên wan tune. Weke mînak navên Elazığ, Sivas, Erzincan, Malatya, Mardin, Şırnak, Van, Bitlis, Siirt, Hakkari, Urfa, Iğdır, Ardahan û wekî din di lîteratura zimanê Tirkî da wateya wan tune. Di vê çarçoveyê da em ê îro ji wera behsa navçeya Xezxêr a li ser parêzgeha Sêrtê bikin. Xezxêr ango berwarî yek ji navçeyên li ser parêzgeha Sêrtê ye. Navçe li Bakurê Rojhilatê bajarê Sêrtê ye. Du şaredarî 40 gund û 24 mezre girêdayê Xezxêrê ne. 3 gund û 9 mezre niha Valan e. Lewra ji aliyê dugela Tirk ve hatine rûxandin. Rûbera navçeyê 1452 kilometre kare ye. Bilindahî ji rûyê avê 1308 metre bilind e. Aborî li ser xwedîkirina ajalan û çandiniyê ye. Karê mêşhingiviyê û hilberîna fistiqê jî heye. Meriv dikare bêje dema behsa Xezxêrê bêkirin hingiv tê aqlê meriv. Navçeya Xezxêr li Bakurê Rojhilatê parêzgeha Sêrtê ye. Li Bakur navçeya xîzana Bilîsê û Miksa Wanê, li Rojhilat bi navçeyên Şaxa Wanê û Elkê, li Başûr bi Şirnex û navçeya Dihê û ji aliyê Rojava ve bi navçeyên Tilo û Şîrvanê ve sînordar e. Navenda navçeyê ji du taxan bi navê Şekiran û Adiyan pêk tê. Çiyayê Herekolê di nav sînorê navçeyê de ye. Şaredarî di sala 1927 da li vê navçeyê ku bi rêyeke 96 kilometre dirêj di gîje Sêrtê hatiye avakirin. Herên di salên 550 yên berî Zayînê da ji aliyê Farisan û piştra Makedonyan ve hatiye dagirkirin. Xezxêra ku beriya Zayînê di sala 129 da di destê Partan da bû, piştî İslamiyetê di sala 77 da tevlî İmparatoriya Romayê bû. Herên di sed salên 4 û 5 da di navbera Bizans û Sasaniyan da dest guherand û di salên 700 da ketebin desthilatdariya Ereban. Di sala 1243 da ji aliyê Moğolan ve hate dagirkirin û di sala 1504 da tevlî axa Osmaniyan hat kirin. Xezxêr di dema İmparatoriya Osmaniyan da piştî tanzîmatê di sala 1852 da weke navçe bi navçeya Dihê ya Sancaxa Sêrtê ve hat girêdan. Tevî ku tê zanîn beriya Komara Tirkiye navçe bû jî dîroka avabûna navçeyê nediyar kiriye. Navçe gelekî çiyayî ye û di şiklê dabeşî da bi geliyên asê û kur ji hev hatiye veqetandin. Li beşên ku gelî ji hev vedqetînin da meriv rastî gelek bilindahiyên ji hev cuda yên deşt û çiya tê. Ji ber van taybetmendiyan e ku fîlma bi navê Rê ku derhêneriya wê Yilmaz Güney kiriye li Xezxêrê hatiye kişandin. Du çiyayên herî girîng, çiyayê Herekolê ku bilindahiya wî 10.962 metre ye û çiyayê Korqendîl ku bilindahî 10.797 metre ye û çiyayê Kovan, Berpalê Sor, Tepikê Sarîqeya û Tepikê Meydan Silêman di nav sînorê Xezxêrê de ne. Herekol rêzeçiyayekî mezin e û ciyên herî bilind li ser Nartepe û girên Kumrasin.
روبارên herî girîng ên navçeyê çemê şaxê û çemê miksêne ku di aliyê rojhilat û rojava de diherikin. Ev her du çem li nêzîkê gundê xinûkê dibin yek, dîsa yek ji çemên herêmê çemê kilîseyê ku ji quntara çiyayê xinûk derdikeve. Ev çem jî di aliyê rojhilat û rojava de diherike û bi çemê botanê re dibe yek. Ji xeynî van çeman çemê karî, çemê masirî, çemê sînebelê, çemê zere û çemê bakirma çemên girîngin ku bi berdewamî avê xwe de dihewînin. Golên herî girîng, gola gurzowan, ango zervîn û zêrînê ne ku havînê dibin li tam. Li Xezxêrê çend zozanên bi xwezaya xwe hêjayî pêbezkirinê jî hene. Yek ji van zozanan, zozanên herekolê yên bi nav û deng e. Li ser herekolê bendekî heye dibêjin, herekolê têrşîr e, têrpenîr e. Ev zozana bilind ku di havîn û zivistanan da baran lê dibarin, bi mêrgên dewlemend hatiye pêçandin. Di demsala biharê de hêşinahiya wê dilê meriv dixemilîne. Hingivê satilên reş ên Xezxêrê hingivek pir taybet e ku bi awayekî xwezahî tê hilberîn. Ev hingiv ji aliyê mêşên gelek florên nebatan ên taybet ên herêmê li quntara çiyayê herekolê ya li bilindahiya 2600 û zozanên çemê karê bêyî destê însanan tê hilberandin. Divê her welatî ji hingivê vê derê ku tenê ji vê herêmê ye tam bike. Çiyayê herekolê yek ji çiyayên mezin ên Bakurê Kurdistanê ye. Di heman demê de herekol li herêma botan yek ji zozanên herî binav û deng e. Li herêma Sêrtê û Hawirdorê weke zozanên mîrê botan jî tê zanîn. Di derbarê herekolê da çavkaniyeke pêwîstî pêbezkirinê heye. Di demên berê da di navbera eşîra Garisan û mîrê botan da şer qewimiye û ji her du aliyan jî kuştî çêbûne. Piştra ji bo li hevhatinê mîrê botan bang li Garisan kiriye û gotiye hûn ji min çi bixwazin ez ê bidim we. Garisan jî ji mîrê botan herekol xwestiye. Mîrê botan herekol daye wan. Ji bo wê di derheqê herekol da dibêjin xwîna mêra ye. Herekol di dilê Garisan da gelek şêrîn e. Gelek cara ji bo herekol şer kirine. Navê Xezxêrê di wateya xêratê da ye. Berwarî jî di wateya rêya şose ango şiverê da ye. Gundên weke Pîroz, Keverok, Ertevînan, Robaryan, Ataf û Birmê gundên ku di demekî de Suryan ango Keldanî lê jiyane. Gundê Keverok bi navê xwe yê Suryankî Kiferûk e. Kifer di wateya gund da ye. Ertevînan di nav civaka Suryanan da ciyekî xwe yê girîng digire. Bi wateya navê xwe Erda bi zerçîk e. Robaryan ku bi navê xwe yê Suryankî di wateya papaz da ye jêra Rebenok dibêjin. Weke Ertevînan a jorîn jî tê zanîn. Gundên Ataf û Birmê jî hetanî sed sala bîstan weke du gundên din ên civaka Keldaniyan li wan jiyane. Li hin gundên Xezxêrê yên weke Aqêr, Hêşet, Nûreşîn, Kimyanis, Uzîm, Haret, Bêdar, Sanih, Velas, Kêb, Hêşeta Berîspî, Tenûr, Xox, Demtaş û Abarang di demekî de Ermen li wan jiyane. Aqêr bi wateya navê xwe Çewlik ango Akarag e. Hêşet di wateya jîngeha Ermenan da ye. Abarang di wateya Qonaxê da ye. Berê dêra Sûr Teotoros û keşişxaneya Meyremanê li gund hebûn lê niha xiraben e. Bêdar di Ermenkî de weke gundê Bedroyan tê gotin. Di nava sed sala dehan da li nêzîkê gund keşişxaneya Abarang Sûr Pixaç hebû lê niha ji keşişxaneyê hema tiştekî nemaye. Nûreşîn jî di wateya gundê Nû da ye.
گندین وکه سرهل کو بواتیا ناوی خواه سرگووندی تمثیل دکه تبی گندین چورس آنگو خشیم، بیدار، قسرک، بستان، زوراوا، گرزوان، دشتان، خنوک، بشان، شیخان، پیروز، ابوبکران، فقیران، مدرسه، زیرین، گوله، کدکه، خوخ، تنور، چخور و بروک بکردینه. بله تماشاوانین هجا مئی رو جوارا بس تایبتمندی نافچه خز خیر آل سر پارزگه ها سرته کر. اما حول بدن هفته یا به داناسین نافچه اکی دن ببن میوانین مالوه. حتی نیویدمه لخواه مقاطبن بخاطره و.